یکتیا روشنامه‌وانên Kurd li Sûriyê raporta xwe ya sala 2017 belav kir. Têde 24 binpêkerên derheqê roşnamevanên Kurd belge kirine. Ji wan jî 4 kuştin, 3 lêdan û eşkencî, 8 girtin û revandin, 10 rûxandin û birîndarkirin, her wiha 2 girtinên kotanaha berdewam in. Yek ji wan li cem Daişê ye, yêdin jî di zîndanên PYD de ye. Ji rewşên eşkencekirina roşnamevanan di sala 2017 çarê heyvasiyan sala 2017 çekdarên PYD, Ciwan Şehab kamîreman û derhînerê radyoyên Arta û Cîn dibin gefa çekan de revandin. Her wiha 25 heyva heştan sala 2017 roşnamevan Jîndar Ebdilqadir peyamnêrê radyoya welat rastî lêdan û eşkenciyê hat. Kamîreya wî jî ji aliyê çekdarên PYD ve hate destserkirin. Ji rewşên girtinê û revandinê di çarê heyva duan sala 2017 çekdarên PYD peyamnêrê malpera Kurdistrêt çelenkin û li çelexe revandin. Diyazdeyê heyvasiyan sala 2017 Bawer Mella Ehmed peyamnêrê malpera Yeketiya Mîdya li Qamiş lojaliyê çekdarên PYD ve hate revandin. Çardehê gulana sala 2017 nûçekhanê Arkê Berzan Hüseyn ji aliyê çekdarên PYD ve li bajarê Rimelanê hate revandin. Di 15 heyvanihan sala 2017 çekdarên PYD êrîşî mala roşnamevan Barzan Şêx Mûst ku di malpera Yeketiya Mîdya kar dike li Amûdê kir û Barzan jî revandin. Di 14 heyvanihan de sala 2017 çekdarên PYD roşnamevan Ehmed Sofî nûçekhanê Arkê li Dêrikê ji bo çend demijmêran ji aliyê PYD ve hate revandin. Di heman demê de jî roşnamevan İzzedîn Salih peyamnêrê Arta FM li serê Kaniyê revandin. Ji rewşên din ofîsên Ajansa Qasyon ya Nûçeyan bi fermaneka PYD hate girtin û karê wê hate qedexekirin. Ew jî ji roja 27 heyva yazdan sala 2017. Di dawiya raportê de Yeketiya Roşnamevanên Kurd li Sûriyê tekezî li ser wê yekê dike ku hemû binpêkerên berova jî yasayên azadiya roşnamegeriyê ne.